Ser navê Nahya Kobanê ev konê çalakê ê ciwanê şorişger em wek ya hûn pîroz dikin, em divê hûn bi xêr hatin bin konê xwe. Îro şerê ku diqewime ew êrişên li ser nirxê Kurdan, li ser destkeftiyê Kurdan, li ser hebûna Kurdan ew şera em şermezar dikin. Ew şer şerekî hebûn û tunebûnê ji bo qirkirina gelê Kurdistanê. Jixwe meha Hezêranê ne tesaduf e ku tê de hevalê jin werin qetilkirin. Em jî ji bona vê dewleta Tirk çawa dixwaze bi hêza jin di qetilkirinê hevala de hêza jin bişkêne, em jî wek hevalê jin em e xwedî li hevalên xwe derkevine. Her hevalekî jin tê qetilkirin, berxwedaniya jin hîn bihêz û hîn qewimtir dibe.